Êvar baş, êvar baş guhdar û temaşevanên ezîz, êvar baş hezkirên çand û kultura gelê Kurd. Êvar baş Kurdên Anatoliyê. Silav û rêz ji bo we hemiyan û bi xêr hatin bernama me Deng û Rengê Anatoliyê. Em ê li vir her hefteyekî roja înê 45 deqa hetanî saetekê bi hev re bin. Ez spas dikim ku Çarpêl Medya ew îmkana da min ku ez li ser jiyan, kultur, ziman, tarîx, coğrafya û pirs û meseleyên Kurdên Anatoliyê li ser vir bi we re sohbet bikim. Her bernameyekê de mîvanê min ê hebin em ê li ser aliyê me xeber bidin. Navê min Muzaffer Özgür e. Ez ji gundê Celika Yeşilyurt girêdayî bajaroka Quleyê me. Li Almanya dijîm. Berpirs, edîtor û nivîskarê kovara Bîrnebûnê me. Di amadekariya programê de ji dervayî Çarpêl Medya de komeka min heye, hevalê me alîkarî min dikin, em bi wan re tev hev ewna şewirmendiya min dikin, ez bername xwe amade dikim, tînim ser ekranê ji bo we. Di rojên pêş de hûn ê wan jî nas bikin, kêfxweş bin. Ez spasiya wan jî dikim. Ez ê li ber xwe bidim di programa xwe de ke we bibim bajaroka Yunaqê nav eşira Canbega. Di nav destana Qamişa Qul de dilê we zîz bikim. Ke ez ê we bibim nav eşira Şixbizinan Haymaneyê li govendê de strana bêjim. Ke ez ê we bibim gundekî Reşiyan li Qirşêrê em ê strana bêjin. Em ê we şa bikin. Ke we bibim keleka gola xwe dîşîneka reşiya de we di nav hestira de bîlim. Heta îmkanê me hebin em ê programa xwe berdewam bikin, bi hev re bim li ba we bin. Guhdar û temaşevanên ezîz, wek tê zanîn li dervayî çar parçeyên Kurdistanê miletê Kurd, netewa Kurd li sê ciyê din jî dijî. Yek wan ji wan Kurdên Qafqasya ne, yên dewletên Sovyetê berê, Xorasana Îranê û Anatoliya me ye. Em ê wek Çarpêl Medya li mala we bin. Hûn jî bi me bi kêfekî xweş demeka xwe derbas kirin. Carek din hûn bi xêr hatin bernama me Deng û Rengê Anatoliyê ser serê ser çavan. Ez ê niha di destpêkê de ji we re behsa bi qurtayî behsa Kurdên Anatoliyê bikim. Ez dixwazim çend înformasyona bidim we. Ez dixwazim çend înformasyona bidim we. Kurdên Anatoliyê wek du kolonî hatine nasandin bi cih bûne. Wek du kolonî, wek du herem hatine bi cih bûne. Ew di dema Osmaniyê de bi sirgûnî û koçberiyê hatine Anatolî. Yek ji wan Kurdên dor aliyê gola xwe yên başûrê Anatoliyê ne, yê din jî Kurdên li bakurê Anatoliyê ne. Li paş min tê xuya kirin kî hûn ê di vir de bibînin di paş min de tê xuya kirin bêşa bêşa başûr û bêşa bakurê Anatoliyê du ciyê heremê Kurdê me ne. Kurdên başûrê Anatoliyê li bajaroka Ankara, Konya, Aksaray, Qirşehîr û Eskîşehîrê bi cih û war bûne. Kurdên bakurê Anatoliyê jî li Çorum, Çankırı, Yozgat, Qiriqele, Amasya û Toqatê bi cih bûne. Li dervayî wan hur heremên aliyê me li Anatoliyê cihê din jî Kurd dema Osmanî de sirgûn û koçber bûne. Ew jî Adapazarı, Aydın, Sinop, Samsun û wek Manîsayê ne. Li salên Cumhuriyet ava guştin da li Kurdistanê serhildana dest pê kir û têkçûn Kurd bi koçberiyê berva Rojava Anadoliyê gelek gelek hatin. Bi koçberî û bi sirgûnê. Îstanbul bûye bajaroke bajarekî Kurdên cihê yekemîn. 5 milyon Kurd li Îstanbulê dijîn. Kurdê me ye li Anatoliyê îro li gelek bajara dijîn. Meriv dikane bêje li aliyê Anadolê Kurd bi milyona hene. Dehe milyon Kurd li Anatoliyê dijîn. Ez ê niha werim ser mijara me. Mijara Kurdên li Anadoliyê li herêma başûrê Anatoliyê yanê Kurdên li dor aliyê xwe bi cîh û war bûne. Piraniya ew lê dijîn wek bajaroka girêdayî Qonyeyê, Qulu, Cihanbeylî û Yunaqe. Dema salên dawiyê bajarokên nû hatin bi yasa hatin nûkirin, Çeltik bû bajar, gundên Yunaqê jor veqetiyan 5, 6, 7 gundê Kurdên me jî girêdayî Çeltikê ne. Çend gund girêdayî bajaroka Serayûnê ne, çend gund jî girêdayî bajara Qadinhanê ne. Li Êrêliyê jî du gundên Kurdên me yên Elewî hene, ewna ji Kurdistanê hatine sürgün kirin, li wir cî û war girtine. Kurdên Anqereyê li Bala, Haymana, Şerefî Qoçsar, Polatli û Gölbaşiyê cîh û war bûne. Kurdên Qirşehîrê li merkeza bajêr û Boztepe, Kaman, Çiçekdağı, Axçakent girêdayî gundên va bajarokana dijîn. Kurdên Axserayê girêdayî merkeza bajêr in, li Ortaköy û li Gulağaçê jî gundên Kurdên me hene. Li Eskişehirê jî li dor aliyê Sîwrîhîzarê Mehmûdiyê 5-6 gundên me, eşîrên me, Canbega hene li wir cî wergirtine. Ez ê di bernameyan pêşerojê me de bi berfirehî nav sewa gunda, sewa eşîra ez ê hîn zêde agahdariya bidim we. Niha di bernama me de ez dixwazim bernama me hîn fereh bikim kesekî bidim nasandin. Hûn dizanin meha Tîrmehê de li sisiyê Tîrmehê 1993 a li Otela Madamaqê 33 însan hatin bi şewitandin hatin kuştin û qetil kirin. Di nav van însanan de kesekî me jî hebû, Kurdekî me yî Qirşehirê. Asaf Qoçak bi gotina dayika wî Dîno. Ew ji Qirşehirê bû, sala 1958an li bajaroka Yozgatê ji dayik bû, mamoste bû, karîkaturîstekî di dunê de hatî naskirin, 100 karîkaturîstên di dunê de lîstek hat avakirin, eşkerekirin, navê wî jî di nav de bû. Ew mixabin li Otela Madimaqê bi heval û hogirên xwe ve hatin kuştin, hatin qetilkirin. Ez niha dixwazim ma ji fîlmê ez niha Erê, niha ez îro mijara bernama me Dîno ye. Asaf Koçak Kurdekî ji Qirşêrê ye. Li ser jiyana wî belgefîlmek hat çêkirin. Ji bo wê niha nîvanekî min heye ji Anatoliyê Navîn, Wahîdê Memkê Hesî Mihê. Em ê li ser belgefîlmê Dîno bi kek Wahîd va sohbet bikin û jê kêfxweş bin înşala. Kek Wahîd di fîlm de wek derhener bi kar kir, fîlm amade kir. Kek Wahîd tu bi xêr hatî. Xêr silamet kek Mezû, xêr silamet. Bernama te serketî be, serxîrê be, pîroz dikim. Spas. Kek Vahîd, tu wek derhênerê belgefîlma Dîno hatî nasandin, însan wisa dizanin. Tu dikanî ji temaşewanên me re bi qurtayî xwe bidî nasandin? Wahîdê Memkê Hesî Mihê kî ye? Kerem ke. Min navê xwe bi yan li gundî min, malbata min, merivê min bi vî navî min nas dikin. Min ji bo wê navê xwe orjînal orjînal kirewra. Navê min bi resmî yan jî bi tirkî jî eke Wahîd Turan e. Wahîd Turan e. Ez bi xwe li Almanya dijîm kek Mizo tu jî ez tevê me Mizo kusura min men ma temaşevan kusura min nene em hevale zûbak hevale hevdinî ji bo wê bi destûra te ez dixwazim dixwazim nebêjim Musa Berzan da bêjim bêjim Mizo. Ser çavan kerem ke. Yani li Almanya dijîme Kırşehirê me li Kırşehirê hatime dinê li Ankara mezin bûm zûbak jî li Almanya dijîme zewicî me deste mezinan paç maç dike lawekî min heye. Kerem ke bi qes Keke Wahid gelek gelek mesaj ji min re têne ez bernama me yekemîn e gelek mesaj ji min re hatine em ê wan bersiva wan di vir de jî bikanin bidin. Kek Wahid heta niha li aliyê me li ser karakterekê li ser kesekî belgefîlmek nehate çêkirin. Cara yekemîn e yan ez weng dizanim kek Murad Bozlaq ser wî tiştek çêbû. Dawiyê salên dawiyê işte kek rehmetî Nebî Kesen ser wî belgefîlmek çêbû. Yanî dema we dest bi vî çêkirina belgefîlm hûn bikin ew bi kîjan armanc e, bi kîjan fikrî hate holê ku tu li ser asa Xoçax belgefîlmekî hazir bikî? Kek Mizo, tu jî dizanî ku em 20 û 25 sal in ku ser dîroka Kurdên Anatoliye disekinîn. Yanî em her du jî endamê redaksiyona Pêdebûnê ne. Ez ji Kırşehirê me tu ji aliyê Kuliyê Konyayê hevalên me din ji Polatlı hene ji Qeyseriyê hene. Ez jî nêzîkî 20 sal in ku ser 20 sal in ku ser dîroka Kurdên me Kırşehirê disekinim. Yani sê pirsa pirs dikim em ji ku kîngê çima hatin Anatoliya. Ser wê de ez min beşek jev kir, beş çi ye? Ez biyografiyan, biyografiyên Kurdên me, aliyê me dinivîsînim. Biyografiya Asaf Koçak gelek gelek interesant bû. Çima Asaf Asaf karikatürekî gelek mezin bû. Yani me jî ez jî hin hinek şexsî dibînime ku ew karikatürekî gelek potansiyela xwe tê de hebû. Yani Kurd jî nas nedikirin, nedizanin Sêvasê mirî ye. Yani min got min got ma milletî me Kurd bizanibe ku bizanibe ku karikatürekî xwe hêja wisa hatiye dinê. Zaten ew jî wexta ku mirî li Sêvasê li madê xwe 35 salî bû. Eger nemiriya, nemiriya belkî ew jî îro îro ji bo doza doza Kurd û Kurdistan kar dikir. Yani armanca min ez min xwest ew bê naskirin. Yani berî cara yekemîn ya ji berî siftê min xwest ku Kurd ma wî nas bikin. Çünkü ew lawê Kurd Kurda bû. Gelek jî potansiyela xwe eke xwe karikatûrên baş jî çêkirin. Yani ji bo wê armanca min ev bû ku Asaf Koçak ma were nasandin. Baş e. Kekê Wahîd niha min bibûrîne temaşewanên ezîz li ser YouTube û li ser Facebookê bernama me zindî tê weşandin. Ji min re gelek peyam tên ser WhatsAppê ser Messengerê dibêjin em temaşe dikin tu pirs tune gelek zelal e mala we ava em ê Kek Wahîd em warin we çing dest pê kir yanî destpêk çawa bû te fikir hate serê te, te konseptek nivîsand, te çir kir, te kî dî, bi kera te têkilî çêkirin, destpêkê de tenge çita bêje. Tamam. Te destûr da min xere ez dixwazim tenkî ji bo ji bajarî me ez tenkî ji bas bikim. Ser çava kerem. Şehir nêzîkî 200 kîlometre dûrê paytexta Tirka Ankarayê ye. Bajarekî çûk e nêzîkî 300 hezar 300 hezar niştecihê xê hene. Navberê vî bajarî de nêzîkî sed gund jî Kurd in. Yani gundê Kurdan hene. Kurd girêda Kurdê me 160 170 salî ber vê ji Kurdistanê Osmaniye qetandiye hatiye li Anadoluye belav kiriye. Ji wan jî pênc milê eşîra eşîra Reşvanan heye yek jî Şêx Bilan in eşîra Asaf Koçax dibên Asaf Koçax li Yêrköy Yozgatê hatiye dunê ama eke wê wê heremê dizanin Yozgat bi çiçek çiçegê va yan çiçek navça Kurda ye sedî not Kurd in di vê navçê de. Du kilometre heye. Yani Kurdê min jî çûne Yerkuyê li vir bar bûn li vir hatiye dinê. Min dîroka dîroka eşîrê Şêx Bilan jî tu jî dizanî min di bîrê min re de nivisandibû. Wê demê ez min kalê wî kalê wî interesant bû ew xe mele bû. Yani kalê Asaf Koçak. Vê dem demekê jî meleyên şey İmam Hatip vanek Tirk xoceyên Tirk jî nekiriye gundî xe. Yani em bêjin sed salî ber bê gotiye ki em naxwazin meleya Tirkan werin gundî me nimeyê çê bikin. Paşê jî va melana jî imama imamana jî Asaf Koçak li Sêwasê şawitan. Va tiştek interesant bû. Me ser wê kir, me ser wê konsepte xwe ava kir. Paşê min li Semûlê birêz Kerem Tekoğlu nas kir. Min çend belgefîlmê wî meze kir. Me teve bi rûniştine me ser vê konseptê me biryar da. Yani me got em ekê xwe çê bikin. Mêne çê. Belgefîlme xwe çê bikin. Kek Mizo? Kekê can Kek Vahit destpêkê de te biryar da te dest pê kir hevalê din ji dor paş te çend kesê bûn wana alîkariya te kirin dest avitin karê te ve pirsên we çi bûn tu tengê ji behsa wan bikî. Belkî kesî belkî kesan li belgefîlm nenêrîne yan nes nekirine fîlm 56 deqe ne. Li Ewropa li Qirşehîrê li Semûlê li bajara Tirka Dîdîmê hate yani li vir jî hatine kişandin. Wekî din jî fînanse Kurdê me Qirşehîrê yani fînanse çi ye yan çiqas ka xwe vê çi ye xe Kurdê me Qirşehîrê heynana heynana ser milî xe. Ama min dilê min dixwast ku ma ma belgefîlm her bi destî Kurda derkeve. Yani çi destî Kurda rejîsor Kurd be, kameraman Kurd be, alîkarî ji Kurda be. Yani tiştekî însiyatîfeka dest me de ma debe. Me ew jî çêkir fîlme me Fîlme me bi dest Kurdan yani muzîk muzîk mesela ma yek me Kurd gundî mînî heye Semûlê dijî Sînan Reşvan Reşvan Haco Reşvan Genco navî wî yekim yekim wî jî muzîk çêkir ek te jî gava din te ekê de fragman de dît ew eke hebû yani ew strana ortantîk bi xaltiya xaltiya Asaf Koçak a strana ji me re got. Yani bu film dest dest Kurda de derket. Yani destî me derket. Kesî jî alîkariya me nekir. Belkî em bêjin ku bi Kurdên me Anatoliya yan jî Kurdên me Qirşehîrê cara yekemîn bi destê xwe bi destê xwe fîlmek ava kirine. Yani we we ji aliyê konsepte de ji aliyê Fîlm çêkir û aboriyê de Kurdên Qirşayirê di nav hev de va kara meşandin û bi ser ketin. Mere dikare Yani yani bi dehan kas alîkariya me kir. Ez wê jî. Yani niha ez ê dirêj bim ama va fînansa vê fîlmî bi destê Kurdên Qirşehîrê. Baş. Kek Wahîd wek derhêner teng tişten di destpêkê de ya jî dema we fîlm kişand li hemberî we pirs hebûn yani însan hemberî we derketin tiştek gotin rexneya negatîf hebûn. Wala yani tabi filmek li gund bikişînî em çûnî ser gora wî jî yani li gora wî jî me teng kişand. Li gundê me jî teng dîmên dîmên wek vere kişandin. Aliyê mal malbatê jî tu ek derneket yani problem derneketin. Malbatê alîkariya me kir. Zaten meriv dikare di fîlm de jî bibîne. Du du xwişke wî birayê wî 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 jî teng kirin. Hevalê wî li gund yani ji bo wê ez bêjim pir tu problem jî nebû yani film tenkî ama tabi problem çi ye me film xelas kir me xwest em li Semûlê gala çê bikin yan jî li Kirşehîrê yan jî li Ankarê yani bajarekê Kurdên me mixabin hûn jî dizanî tu jî dizanî kekê Mizo ew ne mimkin bû me me gala wî li Almanya çêkir li Almanya ma du sala ber vê gala fîlm li Almanya çêkir paşê jî nêzikî şeş heft bajaran jî hate temaşakirin Viyana işte Frankfurt Gießen yani demekê de jî çend li Kurdistanê Keke Wahîd li Kurdistanê hat nîşandayîn ya jî di Erê, erê li Duhokê, festîvala Duhokê de, fîlm festîvala Duhokê de fîlme me kete ekê li Kurdistanê jî yan Kurdistana Başûr jî hate kirin. Temaşe kirin. Ji bo wê fîlm yani li coğrafya Kurdistanê de jî hate naskirin. Yani min jî wisa dixwast, weng dixwast kek Mizo. Çima me Kurdê me nas bikin. Yani çünkü karîkatûr zenatekî eke tu jê bizanî ne ev kes qole ye. Yani tiştekî zehmet e, zor e, her kesek nikare. Tiştekî bi taybet e, meriv dikare bi karikatûren rexne û tişte pozîtîf negatîf nîşan bide. Lê ji bo wê her kesek nikane, rast e. Ya naverê me jî pir karikatûr jî naverê milletê me Kurd jî pir zêde karikatûr jî derneketine. Ama Yani min me ew jî xwast yani min min got min min Kurdên me nas bikin. Belkî xort û ciwan jî heves bikin ku karîkatûra çê bikin. Gelek baş. Kak Wahîd te jî wanî ziman mere we xwestibû hûn li Îstanbulê û li Qirşehirê gala fîlm çê gala fîlm çêkin. Ew ji bo pirsên nijadperestên Tirk probleme çê bikin we gavek paşda avitne dewletê problem çê kir îzin neda we tê bikanî ser wê teng tişta. Me îzin jî nexwast kek Mizo yani tu rewşa rewşa me tu zanî me ji kesî jî îzin jî nexwast bi rastî vê jî bêjî yani Meriv dikare bêje ku min xwest ku gala me baş bibe. Ji bo vê jî li bajarêk ez dijîm li Almanya. Me me ciyekî gelek jî baş kir. Rejîser xwe hate Almanya. Nêzikî 200 tu jî wê wê şevê tu li wir bûyî. Erê ez beşdar bûm. Nêzikî 200 kesî mêvanê me hebûn. Lale Koçgün jî ev hunermendekî hunermendekî Sêvasê bû. Wê jî resîtalek da. Yani gelek baş bû. Nêzîkî 200 kes hatine gala. Li Duhokê jî gelek baş bû. Min Kerem re qise kir wê demê. Kerem dixe çû Duhokê. Duhoka Film Festîvala Duhokê. Paşê me li me li Amedê, li Merdînê, li Vanê, li Bitlîsê Yani li jî çend cîhan de jî fîlm hate yani lê sêr kirin. Semûlê paşê, Semûlê jî me paş paşê ama yani me gala li vir kir ama Semûlê jî hat ama me hîn li Kirşehîrê û li Ankarê yani dilê min dilê min de ez dixwazim ki fîlm. Li bajarê wî yani bajarê ki bajarê ki Asaf hatî dunê li wir û li Ankara. Çimkî Ankara Kurdê me gelek zêde ne. Yani milyonan Kurdê me li Ankara dijîn. Ez dixwazim rojekê jî wî fîlmî li Ankara sêrkirin bidim. Yani were were sêrkirin. Yani di pêşeroje de Kurdên Qirşehîrê dikanin fîlmê belgefîlmê Dîno li sînemayeke Qirşehîrê ya jî saloneke wek fîlm were nîşan dayîn dikanin temaşe bikin. Erê. Ama tabii vê vê navberê de tu jî tu zanî korona derket. Yani sê çar heyva di malê xwe de malê xwe de mayîn. Hîn jî di malê xwe de ne. Ji bo korona me me bi kek Kerem Tekol ve rejîsor ve biryar girt. Me got em li ser ekê din YouTubeê din yani fîlm. Çünkü yani tu hîro destûrê bigirî jî sînema, tiyatra nikarin millet were ji bo korona. Ji bo me me got em li ser YouTubeê her kesek dikare belgefîlma me ser YouTubeê temaşa bike. Baş e yanî temaşevanan ezîz wek derhener birêz Wahîde Memkî Hesîm hê jî eşkere kir li ser YouTubeê belgefîlma Dîno heye hûn dikanin di lêgerîna YouTubeê de belgefîlma Dîno ya jî Dîno ya jî bi navê wî Asaf Qoçax binivîsînin ew ê derê YouTube'a nîşana bike hûn ê li wir li mala xwe rûnin fîlm temaşa bikin. Kek Wahîd ji aliyê ji aliyê kişandina fîlm da yani li ez min dît li Qirşêrê li ser mezel işte nasên wî hevalên wî dostên wî alî xeber dana ew dana nasandin di fîlm de hatiye nîşan dayîn. Kes hebûn kî Gotin ez Asaf baş nas dikim ama ez nakim ez ditirsim dewleta pirsa çêke na ez nakim. Hûn red kirin pêşniyara we qebûl nekir. Kesekî wexna hebû? Na kek Mizo bi rastî jî dibêjim kesî jî negot. Me jî tabî pirs nekir. Yanî meriv meriv pêşiyê de dizane ku pêşiyê de dizane ku eger bê ne na pirs jî nakî ama a ku ez dizanim yani ev jî interesant bû ji bo min jî interesant bû. Nêzikî me bi 35 kesan ve yani me interview dibên yani me heypêvîn çêkiriye ji bo fîlm. Ji bo wê Kesî jî negot bi rastî. Yani çünkü yani eka şevata Sêwasê tu jî dizanî ev dilî dilî civata me de cihek xey taybet jî heye. Yani çünkü li vir pîranî Kurd mirin şewitîn. Yani ji bo wê asab şiyek bû. Kesî jî yani negot ke ya bi rastî ez wê jî bêjim. Baş e yani yani Kurd yani em dikarin bêjin Kurden aliyê me li xe xudu dertên yani eka konsept ka wangna dest pê kiriye işte 15 20 salin em em li xe xudu dertên yani ji dervayî dervayî pirsa Kurd û Kurdistanê em li ser mezinên xwe li ser rewşenbîrê xwe em ê li nivîskarê xwe di pêşerojê de şehîdên xwe êdî êdî Kurdê me xwe du lê dertên xwe xwe nas dikin li nasnama xwe xwe du dertên mere dikana wê bêje. Tabii yani çi yani eke me ne yani insanê me ne mirovê me ne mecbur xwedan xwedan derkevin. Yan gel jî xwedan derdikeve yani bi rastî jî ek tamam tirs heye ev heye ev heye filan ama dîsa jî dîsa jî eger tu tiştekî baş çûyî gel yani cemaatê millet millet ev bersiva te dide yani ji bo wê Tu jî bizanî em nêzikî du milyonên Anatoliyan nabîn. Yani du milyon herhalde jî çend sed kes jî hebe ku ser nasnama xwe, dîroka xwe biz derkeve. Yani civat civat wisa ye. Kek Vahîd ji aliyê ji aliyê teknîkê de. Çi pirs derketin holê tu bikanî teng tişta ser wê bêjî ser ser kamera kameraman şandina ciyekî kostüm işte kişandina Keremo Keremo li vir tune hema tu jî dikanî teng tişta wek derhêner bêjî. Yani min yani ez wê jî te re bêm min xwest zimanî zimanî fîlm bi kurdî be. Yani bi kurdî be. Zaten zimanî fîlm jî bi kurdî ye. Eger te filmek çêkir bi kurdî nebû ew ne filmek filmek Kurda ye. Yani yani ziman pir mühim e. Ye cara yekimin min xwest ki ev bi kurdî be. Paşê belkî nizanim yani kurdî em bêjin çi Untertitel çi ye? Alman dibên Untertitel. Yani li bin de jî em dikarin bi zimanê biyanî jî ew vegerîn ji vê zimanna. Me vergeranda Almanî, me vergeranda Îngilîzî û me vergeranda Tirkî jî. Yani eger eger tu li Ankarayê vê sêrkirin bidî te binda Tirkî yani Tirkî binivîsînî ama Kurdî qise bikin. Eger li Almanya kiriyê xere vê demê Çend Kurdên me Anatoliya alîkariya me kir. Yani berê wî te ez ekê bêjim. Kek Mihemedê ye tu jê bizanî. Mihemed wî bergerand. Keçeka me cîvan çerxe ekê İngilîzî û Alman Almanî kir. Ek jî kameraman û şinît şinît dibên çi Birandin. Birandin. Birandin jî ev yekî me yî Montaj, montaja film yani. Montaj jî Kurdê me aliyê me ye. Yani me tenê rejîsor ji Kurdistanê anî ve gidin êdin jî bi destê me de bû. Ev jî baş bû yani ji bo konseptê yani kek Kerem Tekoğlu bixe ji Kurdistan Kurdistana Bakur e. Ama li Semûlê dijê. Ve gidin jî yani işte Schmidt, kamer, Schnitt, kameraman, stüdyo arbeitkî jî dest Kurdê me derket. Min got ji zimanê xwe jî ek bû yani bêne çi Kurdî bû. Min min nexwast se tişt jî di fîlmê de were ez wê jî destûra te bêjim. Bêj tabii. Min nexwast se tişt yek yek nexşa Tirka yani nexş harita. Harita. Min ek bike korektur bike eger min nexş ala wan ala wan û serokê wan heye navî xwe ata. Ev her sê min nexwast fîlm der bibe çünkü em per jî dîqat jî nakin paş me ev ê herifler min got vê ek bibe. Bi tenê bi tenê dîmenek hebû ev jî çi bû di berê rehmetî Asaf da wê demê 5 milyon pere hebûn. Ser pere jî wêneya wî heye wayî wayî bavî Tirka. Wê têkinî tê nekinî em ser vê çend roje me kir yani em sekinî em van paşê da ser yani min got Kurdî be va her sê di fîlm de nebin wekî din jî otantîk be yani dest me de were. Yani xwastina min ev bû. Gelek baş e. Min nav jî yani min nav jî me bi Kurdî nivisand. Te te jî dît navê min yani Tirk dibêm Wahîd Turan. Ama ez dixwazim ku navê xwe bi Kurdî ez herim bi gundî min, li bajarê min, malbata min. Tu wî navî tê naskirin. Tu wî navî min nas dikin. Wahîde Memkî Memkî Hesîn e. Mem navê bavî min e. Hes navê kalî min e. Miho jî navê bavî kalî min e. Baş. Kek Wahîd hîn dema me heye, dema me heye em ez dixwazim tu ji me re teng behsa malbata wî bikî. Dema hûn çûn we bernama xwe we proja xwe ji wan re eşkere kir. Hîsên wan çi bûn? Yanî xwangê wî, birê wî, Yani ana şîn şînê dikin me di belgefîlm de heye ama hîn fîlm çê nebûbû bire wan şewtî bû nase wan şewtî bû gundiyê wan şewtî bû merivên wî çi hîs kirin bi we re gotin çi yanî hîsên wan çi bûn? Ya tabii cara yekemîn xûçkê wî yani xwangê wî gelek xemgîn bûn. Di wê demê şîna birayê xwe wana kiriye yanî şîn rakiriye. Zaten xwişka xwe mezin axta 20 ev şewîtiye miriye ev merivê xwe diçe Sêvasê ji Sêvasê tînine Qirşehîrê. Ew enteresan bû belkî me fîlm de jî çêkir. A enteresan çi bû li Yêrkuyê li Yêrkuyê hat binaxkirin. Meleyî Tirka yani îmam îmam heya îmam nexwast nimê nimê bike. Tirsiya got ez na. Got wî ez wî bi elebiyê re ketiye têkiliyê. Ez nimê wî ek nakim. Yani nakim yani. Ev meselek bû li wê demê jî siyasetê de ji parlamenta Tirka de jî hate niqaşkirin. Nav eşîrete de eşîrê de meleyek derket ku ez nimê wî bikim. Yani nimiya wî mirinê jî nimêja wî mirinê jî ji eşîrê yek derket, meleyek derket çêkir. Yani ne meleyê dewletê. Ew jî enteresan bû. Wekî din jî malbatê ew şa bûn yani gotin gotin birayê min wan ew dizanî ki birayê xwe jî dîno yani dîno çi ye xûna wî dikele yani meriv fîlm de jî dibîne şa bûn xemgîn bûn birayê xwe li bajarekî Tirkiye din dijî ew bû birayekî xwe jî dengê xwe nekir wî nexwest ki ek bibe yani xeter bide ama birayê dî birayê xwe din malbatê pismama pismama dotmama gî gîştikan hevalê xwe wê demî tevev çûne mektebî tu jî bizanî ew ji gundekî me ye navê gundî wî jî em vê re dibîn bi kurdî dibîn qişle bi tirkî jî dibîn Mehmûd ew ji ji malbata malbata wî mala perê dibêjin yani malbateke jî mezin e mala perê yani işte malbatê jî alîkariya me kir ew ki xwarziyekî wî hebû du xwarziya wî jî hebû wana jî alîkariya me kirin hevalê wî kirin yani ev fîlm ji bo wê jî ek bû yani gelê jî Yani min yani min xwest tu behsa hîsê û dûriyên paş kamera em me nedî tu tenge wan bikî di fîlm da jî di şîne da di strana şîne da jî ew hatî welê yani mala wan ava be wana piştgiriya we kiriye we fîlmekî wengî belge fîlmekî heja wanî ji Kurda ra bi zimanê Kurdî bi nivîskarên Kurd, bi çêkerên Kurd, bi fînazimanê Kurd ve çêkirî mala we ava be. İnşallah di rojan pêşe de rojan pêşe de projeyên din hebin tengê behsa wan bike kekê. Yani bi serê te de ten ten çi te wisa hîn xaşik pozîtîf însanên me jê zewqê bigirin jê memnûn bin ji bo dîrokê ji bo nasname ji bo xe naskirinê çi proje hene serê te de tiştek heye konseptik heye çikî tengê ji me re behs bikî. Wala ez ez bawerim yani ez teza min çi ye yani fikra min em Kurd dîroka xwe ser biyografiyan hîn baş hîn dibin. Yani biyografî biyografî perçeyekê eke eke yani dîrok e. Yani tu tu mirî şunda tu bi xwe re jî dîrokê jî dibî, kulturê dibî, ziman dibî. Ji bo wê belgefîlm belgefîlm tiştekî taybet e yani meriv dikare yani Kurd dikarin ser vê beşê gelek bisekinin. Çünkü em hîro herî sibê tune zanî yani ev jî heye. Yani nefşê nefşê nûra meriv dikare tiştên me jî çê bikin. Ji bo wê ev eka min e yani ez ser vê dixwazim bisekinim ser vê belge fîlm yani dokumentar fîlm dibên Almanî. Ser vê bisekinim lê baş de bibin yani hîn baş çê bikin. Çünkü dunê filmê wisa gelek ekin yani yani belge film, dokumentar film gelek cihekî xirî baş digire. Ev jî heye yani meriv dikare vê jî bîne. Ama tabii karê me heke em dîrok dîrok pir muhîm e ji bo bo nifşê. Çünkü em ji ku hatine, ji ku hatine. Kurmanciya me, Kurdiya me. Devoka xwe çi ye? Gotinên me mezinan çi ne? Bivêjên me çi ne? Kilamên me çi ne? Çêrok, çîrokên me çi ne? Meriv dikare vana gê bi belge qeyd bike. Çunkî taybetî Kurdî, miletî Kurd eke xwe pir nekişandine per bin bin qeytan zanî yani bin belgeyan. Ji bo wê jî ev pir muhîm e yani cihekî pir muhîm e. Kek Vahîd bernama me êdî êdî berva dawiyê diçe çend deqe me hene. Wala me we qes qise kir yan Çel deqe ne em qise dikin temaşewan gelek însan ji min re mesaja dişînin bi sedan mesaj hatine bawer bikin. Tabî tu pirsî natin yanê temaşevanên me ji me re mesaja dişînin lê pirsên wan hebin em ê di çend deqe dawî de kek Vahîd pirsên wan bersiv wan bide. Heta niha mesaj hatin lê pirs tune. Kek Vahîd ez ez pirseke pirseka din bikim. Yanî te got nifşên nû gerek em îro hênî em sibê tune nî nifşên nû gerek vî karî bidin ser milê xwe pêş de bibin dîroka me devkî wûnin ser nivîskariyê û wûnin ser fîlma sosyal medya na gelek hêja ye. Hêne hêne ciwanan me hêne. Lêgerîna te çawa ye yanê têkiliyê te çawa ne? Enterese heye? Ji bo nifşa ji bo nifşa nû bi rastî ez bêjim ez hêvîdar im. Yani ev nifşa ke çar pênc salek nifşa ke nû derketiye yani generasyon ji tirkî dibên jenerasyon nû derketiye. Berî her her tiştî kek mizo mere zimanê dayika xwe bizane. Eger eger min kurdî nedizanî min nedikir min nedikarî ku vê fîlmê ava bikin. Çunkî meriv her tiştî bi ser zimanê xwe bizane. Ziman pir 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 muhîm e yan pir girîng e. Eger miletekî, ferdekî, şexsiyetekî zimanê xwe nezanî ev nabe. Ez az bawer im Kurd jî êdî êdî ser qîmeta zimanê xwe disekinin. Li wir de jî ekek jî heye. Yani ez wê jî bêjim. Yani dixwazin êdin êdin ser wê rönesansekê heye ser zimanê xwe. Ez bawer im hîn hîn de jî bi ser de here, bi pêş de here. Ziman her tişt e. Eger te zimanê xwe zanî, tu fîlman jî çêdikî, helbesta jî dinivîsinî, romanan jî dinivîsinî, çêroka jî dinivîsinî. Ziman, ziman, ziman. Yani gotina min ev e. Yani tu jê tu jê bizanî ez ez bi xwe jî heft salan li gund mam. Paşê li Anqere mezin bûm. İşte zûva kişi li Almanya me, zûva kişi Almanya me. Taybetiya me jî ew e. Yani em Kurd em Kurd sê sê çar zimanan dizanin. Ev jî interesant e. Yani meriv dikare ser vê jî bisekine. Belkî li dunê jî kes tune ku yani dunê jî kes tune ku sê zimana, çar zimana, miletek tune ku sê zimana, çar zimana. Kek vay baş e. Em em se çar zimana dizane. Ew rast kek kek Mehmet Tanrıverdî min ji te pirs kir min got di pêşerojê de çi heye çi tune ye çi bikî te eşkere nekir kek Mehmet Tanrıverdî nivîsandî duyê kek Vahîd li ser kek Vahîd li ser pirtûkeke kar dike piçekî behsa we bikî ji me re. Deqeka me maye kerem ke kekê. Tamam yani tek me ez pirs kiriye yani ez ser konseptekî ser konseptekî ez dixwazim ez dinivîsînim ne dixwazim ez pirtûkekê dinivîsînim ku ev şexsiyeta me di vê pirtûkê de tenkî ji xwe behs bikin kî kî ne va şexsiyeta Yani ji bo vê pirtûk dest li Silêmaniye li Kurdistana Başûr dest pê dike. Şex Ehmed, Mele Mustafa Barzanî, Mehmet Emin Zekî, Pîrê Merd, Nemrûd Mistefa Yamolkî, birayê Mele Mustafa Barzanî Babo, ana her dem civînekî dest pê. Ez dixwazim dîroka dîroka me piçek piçek dîroka me binivîsînim. Yani mesela. Kes Abdullah Goran nas nake em ê Bakur. Abdullah Goran helbestvanekî gelek gelek navdar e. Pîremerd yani ew jî şexsiyetekî interesant e. Baba Tahire Üryan meriv dikar ji wan ez dixwazim wa şexsiyetine di vê pirtûkê xe de dengkirin bidim, axaftin bidim. Yani ev şexsiyet ma deng qise bikin. Yani dîroka me de ev konsepteke konsepteke nû ye ji bo edebiyata Kurdî. Ez inşallah jî ez ê xelas bikim. Kek Mehmet jî spasdariyê xwe jê re dişînim. Mehmet Tanrıverdî re. Em hem hevalê hevdin hem jî cîranê hevdin ez vê jî bêjim. Ji bo wê dizane ke ez li ser wê pirtûkê. Baş e mala keke Mehmet ava be te ji me re negotibû kek Mehmet derxiste holê ma bi xêr be ez te niha da pîroz dikim em ê bi İnşallah bi roja te bi pirtûka te serbilind bibinî em ê belav kin em ê bixwînin em ê bidin xwendin. Keke Vahît ez gelek spas dikim tu hatî bernama me, tu bûyî mêvanê me, tu li li malên Kurdistanê, li malên Kurdên Anatolî Navîn belkî taybetî dibe ve dibe ve ku li gundên Qirşeyrê însana em temaşa kirin. Gelek spas dikim te ji bo belgefîlmê Dîno em agahdar kirin însanên me zanîn ku kesekî karîkaturîstekî me yê heja heye ji Anatoliyê navîn e, ji eşîra Reşiya ye, ji Kurdên Qirşehîrê ye. Ez gelek spas dikim. Mala te ava. Spas, spasdariyê xwe ji te re dişînim. Piroz dikim. Yani bernama te ma bi ser xêre be. Dilê me li paş te ye. Lê bîr meke. Zor zor spas te min îro bernama yekemîn da ez dawet kirime. Yani min jî yan zû wek hevala hevdin min jî netizanî ke ez hevala te yî. Hevala te yî. Baş im te ez dawet kirim. Ama serkeftinê ji te re dixwazim. Her bij her bijîn bi bi 23 saliya Yani çarpel medya ez bîr nekim çarpel medya jî spasdarî xwe bişînim. Me ez dizanim ana du kesin hal paşta alîkariya me dikin. Ez spasdariyê xwe ji wan re dil û can jî dişînim. Ez carek din spas dikim mala te ava îro me me bername xwe wanî dawiyê temaşevanan heja Em tengê wexta me jî derbas dibe ma çarpel berpirsiyarên çarpel medya qusura me min nenîrin tengê me tolere bikin çunkî em Kurdên Anatoliyê navînin tengê me tolere bikin em bername xwe çêkin mala we ava me bi me bi nasandina Kurdên Anatoliyê nas dest pê kir me bi belgefîlmê Fîno, Bişîn, Girî û Gazîna me berdewam kir em ne hatin dawiyê temaşevanan heja silav û rêz dikim bi navê Çarpel Medya, bi navê bernama Deng û Rengê Kurdên Anatoliyê bimînin di xêr û xweşiyê de. Em ê heftekî din bi mijareke nû, bi mêvanê din li mala we bin, li ba we bin, em ê sohbeta xwe bikin. Selamet bin, êvara we baş, ser serê ser çava, bimînin di xêr û xweşiyê de.